Ji Xwedê re dikin îbadetê. Sicûdey heyv û rojê ne ji Xwedê re dikin îbadetê. Ji şewq û nûra dirêne laliş hec û qubla me tê. Ji şewq û nûra dirêne laliş hec û qubla me tê. Xêrhatina we dikim, hûn bi xêr hatî. We zehmet kêşa, Xwedê duayê xilmeta we jî bike vê roja cumeyê hûn hatî. Şêx Mirad ma min cêwrê pîrê ewra ma. Roja cumehiyê ya. Evro roja berî ya. Û Tawisî Mela ku Xudanê vê qubê duayê xêr û xilmeta Êzidiya bike û a milet bike. Û hecî însanekî kî derê vê esa me kêr silavên me lê neme miş Êzidiya re ya. Heke kê dewletê bê xaric bê daxil bê Tawisî Melek ximiçka bisitirînê û hecê qenciya xîreteke di mîrê hevê Tawisî Melek duayê lê bike. Û heçê xêreke belengazikî kir û misada belengazikî kir û misada miletê xwe kir, Xudanê vê qubê wî û zarokên wî êştabû tofanû bela bisitirînê. Û hêviya ma û daxwaziyê me jê zidiya hinên, em ê zidîne, em bi şêx û pîrîn, em bi hed û sedîn weke amê ji me re naserifê, hela hela bi dîn û olê xwe van û hela hela bi rêya xwe van û. Û dinya milkê xwe demê mirî demê çi bi xwe re bîn. Her kî ma emelê xwe xwe re dibe. Yê şixula qenc kir wê jê re mînê. Û daxwaziya ma ji Xwedê wê ziliya hina pêk re tifaq ban, jê re qenc ban, ne hesûdê yêk ban. Peyva wan lê nav zehmet bê û hêviyê dikîn destê xwe destê yêk em tifaqa wan bibê yêk. Em çar malî dê zilîna carê dinya û alemê binêrin, dinya û alemê milyara ya. Ew ê daha fille hene heme milyara na, wê daha îzlametiya milyara ya, wê ha cihûne bûne meylona. Em çar malî dê zilîna. Her kî bi derekê de baz da û her kî bi jikî de xarê dika. Hêviya me û daxwaziya me eşê ziliya û miletê me hene. Peyva me lêk nav zehmet bê û em hêvê ji Xudanê vê quvê û tawisî meleke dikîn. Heke jê hatin destê xwe bikene yek rayê di wan bibene yek jê ziltiya xwe re bişixulin. Ne ji xelkê û alemê û dinyayê re bişixulên, ji xwe re bişixul, ne ji zîtiya xwe re bişixulên. Û ev cuma ya pîrê ewra ya, evro roja pêşemê ya û êzidî wî tên zaretî diban û ji wê derê heta welatê şêx û qiblet û şemal ekseriya wan li pîrê ewra vediewihên û evro şîlan a. Evro roja xweşiyê ya, a xilmetê ya, yekî bivê xêreke xwe bike, ji xwe re têne dîlanê û şahiye û şîlane û medbexine û xêre û weke Xwedê em û Êzidî ji bela stiranîn sibe roja înê ya, roja periyê ya û Êzidiyê bi ewhên yekî Xwedê xêra vî te dil wê periyê ji xwe re siwar ke ka bi çî bê, ê heyî bê û destê wî de hebê kirtê nede hineka. Wê periyê ji xwe re bi xêra pîrê ew re û Tawisî Melik wê siwar ke û. Û dîsa me şîlana xwe deynîn nîvro û şîlanê deynîn û nîv roj li bayê ku tirê xwînin biratî û Tawisî Melek Êzîda bigihînê xêrê û ewro pêşema roja beriya tî bênî xelk û alemî tê weka peyveka maya ku re emelî digo him hec û him hîce. Hinek tên ji xwe re xêrê dikin û hinek tên kêfê û vê cih hemû diket qaliya. Xêr jî ket qaliya û kêf ket qaliya û ewro duhul û zirnana û firqiya û xweşiya Tawisî Melek û Xudanê vê xwe vê xweşiyê bide Êzidiya. Û Êzidiya destê Êzidiya ji xweşiyê û xêrê qut neke. Û xweşiyê bide Êzidiya û ewro xweşiya heta nikî sibe nîvro xweşiya. Sibe danê sibihî vê cih îne roja di duê ya. Roja înê dîsa Êzidiyê ve ewhên û û yekî Xwedê xêra vîte dêl û wê xêra ji qurekan û kedana belengaza parseka tî bênî maşela 20 parseke li ber derê xwe vê û hin ev jî hime bi xêra Xwedê û rehma Xwedê û Êzidiya û destê Êzidiya wî li eyîşin. Û çavê wan jî kî li destê Êzidiya ye. Wê ji xwe re êne xêrê, wê êne xilmetê, wê periyê swarkan û roja di duê nîvro dîsemê şîlana xwe deynîn û nîvrojê deynîn. Em ê di bayê ku di nîvroj xwîn qaeha maşallah tije zilam bê, koçkel bê derê tije zilam bê û li van qada û sehnê ew ê seferî me anîne wê dene zaroka wan û Tawisî melek duayê xêrê dê zda Xudan xêra bike dana Xwedê xêre zave. Bi cezê vê jî bêjim baweriya te bê ji ser vê qezrê fermanê peya bûm. Min deskî nanikî sêlê kir. Ez jî kî birçî bûm bes bêxubarî ber min de naçû. Min pareke devê xwe kiri devo me derê qedrê cevê xwe vê min jê da çar zilama. Nanikî sêleyî hevçenda. Çima nebû. Û elhemdullah ji Xwedê û xêrayê ca zava û xêre zava û em ê dayê ku di nîvroj xwîn û biratî û êzîtayî û wele hêvî daxwaziya me ji êzîdiya hene ne cimaya pîrê ewra bi tenê ya coq û cimayên me rojê di îd a. Ji welatê şêx zaretê di welatê şêx heta bi gelê şîxalî û heta nikî bi zaretê çûwa şingalê me vî wextê berê xwe dane zaretê di xwe Ev teqlîda Êzîdiya bêne bi riheleka spehî bi riheleka Êzîdiya xelk û dinya û alem dibêne li ser van kamîra û qenata xelk dibêne me vî bi riheleka spehî û merîfat û bi Êzîdîtayê bêne ber xudanê dixwe ka îd ben û ke cimeyî ben ne bes ber pîrê ewra tune ji cimeya a Şîxalî bigira û heta te tê hawîrî çiway Şingalê digerî hêvî û daxwaziyê me ji Êzîdiya henina ev sebir ben ev tifaq ben ev îman ben. Guhê wan li rêya wan bê, wextê berê xwe bide nezaretê xwe bila bi sikî spehî bên xwe bavîjin Xudanê xwe. Belkî Xudanê wan duaka wan diqebilîne. Belkî Xudanê wan mirazeka wan dike. Rengê min qudretî ne. Mixluq û nebat pê dixemilîne bo to ku girîvana kêr nayê rengê şîn e. Dînê me jê qebûl nake. Yekî bi libsê şîn bê bê xwe bavîje Xudankî Xudanê me çi jê re ke. Wek wî çi kir heta jê re bike. Duaka wî naqebilê, miraza wî naqebilê. Em hêviyê ji miletê xwe dikîn û hêviyê ji Xwedê wê ziyad dikîn. Wextê berê xwe dene coq û cimeyê dixwe û îd û erefatê dixwe bi reheleke spehî. Ev êzidîtayî berê xwe bidene Xwedanê dixwe belkî Xwedanê di wan mirazeke wan dike, duaka wan jê re qebûl dike. Ê pa bi Xwedê rojê cimeyê çavê min cê wêr lazim e îltifaqa êzidiya bêke jê hat. Çavê wî jî kî xêrê wê, metbexa xwe çêdikin û şîlanê digirin û derê xwe bê de rûnin, dua û hêviya ji Xwedê dikin û êzidiya dikin û xilmeta êzidiya dikin. Wextê min xilmeta Xwedanê xwe kir, min xilmeta êzidiya hemî kira. Ê fêm bike wê zanibê. Wexteke niha yekî xilmeta min kir, wekî xilmeta zaroyê min jî kirî. Wextê min xilmeta Xudanê wan kir, wekî ez xilmeta wan jî dikim. A hemiçka dikim. Heke zanibin ez ez xilmetkarê hemiçka me, ê Êzidiya hemî me. Ez min cêwrê Tawisî Melekê vê qovê me Pîlewra me, rast em navê Pîlewra bes ra Tawisî Meleka, ev navê Tawisî Meleka tu bi şera û însan e û kesekî Tawisî Melek bi libsê ê bi şeriyê nedîte. Heke hineka dîte jî bi şiklê teyrê baz dîtine, bi şiklê bi şer nedîtine. Bes navê wî ne Pîrê Aliye navik jê Tawisî Meleka Pîrê Ewra navê Tawisî Meleka Ele Şîxa dî bû surra Tawisî Meleka Welle Sultanê dî bû surra Tawisî Meleka her ew surra. Em di van mobayîla û van televîzyona min dibênîn ev dinya û alem derdikeve nêvan çiwa wan biharê wan çina geada û seyrana û ew jî xwarinê dixwin û ew jî fêkê dibin û ew jî tişta diban Wextê cihê xwe radiban elagê zibala dibêrene tişkê xwe hemî kom dikin ortê elagekî dikin û ji wî cihê sebrê diben cihekî xewla tavîjin lê miştekê li derekê tavîjin. Miletê me wê êne wê êne ser miriyê xwe ser miriya hemî dikene karton û kaskê û êk tiştekî hilnagirê. Ew ê ha cihê Leyl û Mecnûn e, cihekî miqedis e, ser bîra Leylê cihekî miqedis e. Miletê me wê ê tê de seyrana wê yên ge'ela dibîha tê de dikujin, tê seyrana xwarinê tê de dixwin, kirine zibalê ew der. Herîn, herîn ev cemaeta belediya Zoravayê herîn ê jî duake te bike babo. Herîn roja a A înê wê yên ev ê belediyê wê yên wê zibalê kom ken û benê wekî belediyê hûn têne seyrana xwe wesexa xwe bi xwe re bibene tê elagî ken wes hêvî û daxwaziya me ji miletê ne wextê çine sebra ne ba me bitinî wê bere wesexa xwe li dewde nehêlin cihekî bere bibin ya bidene heywana cihekî nîwalikê dibe lê miştikê bere nîwalikê de deynin ev dilê min rikûbî tira. Xweş teb'eka wasî kir, nuka wasî nekirin jî dilê wan e, bi wesêt dike. Em gelek ji hatina wan memnûn in, hûn gelek bi xêr û selamet hatin. Ev roj cimeya Pîrê Ewla ya, cimeya Tawusî Melek a. Em li avaya Pîrê Ewra rûniştîna Êzidîna û evro cimehiya û alim evro tê ê hata miraza xwe ê ha rizqê xwe bixwazê nesîbê xwe bixwazê ê ji xwe ra êgî ne zewcî bê rizqê xwe bixwazê zewacê ra êgî zewicî bê ji xwe re bixwazê dûndakî ji xwe re êgî bê xêrikê bika evro û sibe roja taliya. Sibe roja periyê ya wê sibe periyê înên em ê periyê bîne ber Şerfedî ser bîra Şerfedî em ê periyê mohr kîn hûm ê ji wê dê periyê înine vê derê em ê ban dîn bêjin hê werine pêşiya periya pîrê ewra. Êzidiyê hêna pêşiyê û periyê hilgirên heçî kesê Xwedê jê re girbê û xêr a bê de dên êş xwe re siwar kên êş xwe re hinkî biha kên rehme lil ehle xêra û Xwedanê xêra û Xwedanê dehwa Xemleta quba kir û xemleta periyê kir, el êkî zêde kir, behra wî jî di wê xêrê de ye. Rast e ne wî siwa ke bes behra wî jî tê de ye. Ê barin ke behra wî tê de ye. El wê xêrê di wê xemletê. Hûm hêviyê Şîxadî û Tawusî Melirgir kîn, tifaqê bavjê nêv Êzidiyê ma û Êzidî bibene rayk û tifaqêk. Û tedbîrêk û me hêvî şîxadî û êzidiya hena her kesî ber mala xwe temîn bika, her kesî mala xwe sîret bika, helle helle bi dînê xwe ban, helle helle bi ola xwe ban. Wextê hûn diçine ber dînê xwe, ber heca xwe, ber îmana xwe, ev libsê spehî herin, ne rû şer in. Ne bere milê we tazi ben û sêngê we tazi ben û çûkê we tazi ben. Bere libsê we spehî bê û bere hûn hefizî ben. Ya gerî Êzidiya hêviya em ji we kîn, me hêvî ji Xwedê we hena her kesî ber mala xwe temîn bika, her kesî ber îlacikê mala xwe bika. Ew qîça wî û ew kurê wî û ew bûka wî û ew biraca wî ey destê bir destê wî ber hella hella temîna wan bê. Û gerî Êzidiya em hêviyê şîxazî wekî hûn bibene rayek, bibene tifaqek û raya we bibe yek û tifaqa we bibe yek ya bes ev cor û ev hukum bête ser we. Û ger hatina we em bi xêr qebûl dikîn û ger bi xêr û selamet hatîn û silavên me çend Êzidiyê aş û karwan hina şerq û şam. Ê dengê min bike û dengê min neke jî silavê min hema hene. Em vê îdê, îda Tawusî Meleka, em li Êzidiya hemî kîn bi xêr û silametî û hema pîrozî dikîn. Lalişa hec û qibla ma şîxadî ol û rêya ma. Êzidî ya qewmî ya ma rehles biya nîşana ma. Şerfedî navê dînê ma tewsî melek îmana ma. Şerfedî navê dînê ma tewsî melek îmana ma. Xerqewtok xemla dînê ma ewên remzêl erkana ma. Xerqewtok xemla dînê ma ewên remzêl erkana ma.